baş xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bi hêvî min tev di baş bin. Navê mamoste Nazdar e. Zarokno em ê îro bi hevdu re dest bi waneke nû bikin. Navê wana me çi ye? Roja dar û daristanê. Zarokno tê bîra gelek wanê diyar me birên. Tê bîra kî? Çi rojên diyar li cem me hebûn? Em bêjin roja aştiyê cîhanê, roja mafê mirovan. Çî dî hebû cem me? Tê bîra kî? Em ê îro bi hevdu re roja dar û daristana bin. Me nas kir got çi hebû? Roja aştiya cîhanê ne? Aştiya cîhanê. Ji bilî wê roja mafê mirovan. Û roja mafê zarokan jî hebûne tê bîra we. Roja mafê zarokan. Ji xwe min îro bi hevdu re roja çi bibin? Roja dar û daristanan. Ka em ê hevdu re nas bikin ev wana me çi dibêje, wana me li ser çi ye, ke em di vê rojê de em çi dikin, ka em li dar û daristanê xwe baldar in ne baldar in, em wan diparêzin yan na. Ka werin em ê dest bi waneya xwe bikin. Ji xwe me got waneya me roja roja dar û daristanê. Cîhan got dara darê wê pir in û got em dizanin cîhana me bi giştî pir dar tê de hene. Jê re daristan tê gotin. Ji çi re tê daristan tê gotin? Ew cihê got dar pir lê hene, em wan daran li wî cihî cihekê cuda em diçinînin, li vê dê çî navê wê? Em bêjinê daristan. Me bi hevdu nas kirin daristan çi ye? Ew cihê dara ye, ew darê pir tê de hene, em bêjine daristan. Ji xwe hin daristan bi cûrekî bi cûrekê daran çêdibin, hin daristan jî kê pir cuda ne. Em bêjin daristan hene darê wê cuda ne. Daristanên hene em bêjin hemû yek dar in, hemû rengek in, hemû em bêjin şiklekî darê yî ne. Her daristanek ji ya din cudatir e. Ji xwe zarok li vê dê me got mînak daristanên sinoberê, daristan hene ew dar ê çi ne? Yê sinoberê ne. Em bêjin daristan hene çi ne? Sinober tê de hene. Daristanên darê sinoberê. Daristan hene çi tê de hene? Darê snoberê tê de hene. Li daristanan ne tenê dar hene. Ma li daristana tenê dar hene zarok in û zindiyên cuda cuda jî hene. Ji bo wêna daristan em bêjin welatekî hem xweşikbûna wê ye, Xwezaya me ne hem jî kê dewlemendiya wê ne. Li vê dê daristan çi ye? Em bêjin weke welatekî ye. Çima? Ji ber gelek em bêjin gelek zindî tê de hene, zindiyên cuda tê de hene. Daristanên hene şîniyatî tê de hene ji bilî daran mîna gul hene, fêkî hene. Hem jî kê dar di wa daristanan de lawir hene. Lawirê cuda di nava daristanê de dijîn. Ji ber vê yekê ev daristan bijine çi? Welatek e. Yan jî em çi? Em bijine dewlemendiyek e. Ew daristan em dikarin bêjin weke welatekî ye an jî dewlemendiyek e. Sûdê wê çi ye? Me nas kir ku ev daristan em bêjin ev dar li pêşiya herikandina axê û lehiyan disekine. Hevsengiyekê çêdike ji me re, hevsengiyeke avhewayî çêdike ji bo ku ev herikeyîna axê, ev lehî çênebin. Ji xwe herikandina axê û lehî ji çi çêdibe zarokino? Li vê dê dema baran pir tê, berf pir tê, ji vê pirbûna vê avê û vê berfê lehî çêdibe hem jî kê ev ax diherikê. Ji ber vê yekê min hevdûr nas kir sûdên daristanan çi ne. Zarokino ji bilî vê ne em bêjin em pir sûdê ji daran digirin mînak wek çi? Em bêjin weke pênûs. Pênûsên cem me hene ew pênûs bi riya em bêjin bi riya daran hatine çêkirin. Lênûs li cem me hene bi riya pelan hatine çêkirin. Em dikarin bêjin mêze, mêzê em di refa li ser rûdinin. Ew çi ne ne tep in. Wa tepa em ji wa dara me anîne dar hene me dar şikandine ew dar me kirine mêze. Dolab em bêjin dolabên pêşgehê û bêjin yê cilan jî kê em bi riya çi çêdikin? Bi riya hin daran em çêdikin. Hem jî zarok ne ji bîr dikin ew textê razanê ê ku em li ser radizin. Ê ku hûn li ser radin bi riya daran hatine çêkirin. Ji xwe ji bilî vana em dema di malê de çi heye, paje, pajeyên xanî, deriyê xanî ew jî bi riya daran hatine çêkirin. Ji ber vê yekê me sûdê daristanê, me sûdê daran nas kirine. Daristan ew darê pir mana sir ku li pêşiya herikandina axê û li pêşiya lehiyan disekinê. Me bi hevdu nas kir ku em sûdê ji daran digirin, me mînak anî ser ziman, me got weke pênûsa, pirtûk, textê razanê, derî û pajeyên xanî, wek gelek tiştan em jê sûd werdigirin. Zarok ne û wek her weke din gelek mînak li cem me hene, hem jî gelek sûdê daran li cem me hene. Em nikarin hemû wî bînin ser ziman, lê ev ê me anî ser ziman ev ê herî girîng in. Ji xwe ji daran ev tişt hemû çi çêdibe? Ji daran çêdibe. Ev mînakê me anî ser ziman hemû ji darê çê derxistin, tê wergirtin. Ji xwe zarok in û di çêkirina em bêjin hin dermanan de jî kê dar tên karanîn. Çawa me nas kir sûdê daran çi ne? Li vê dê dar sûdê didin me ji bo çi jî? Ji bo çêkirina dermana. Li vê dê em dermana pê çê dikin, şîniyatiyên hen ji dara em werdigirin, ew dar dibe derman ji mirovê nexweş re. Ji xwe zarok ne li vê dê daristan hewayê, em bêjin hewayê paqij dike, ew haya ew hewaya qirêj Dûrî mirovan dixe, hewaya paqij distîne û didê mirovan. Dema ev daristan, ev dar hewaya qirêj girt, çi dikê? Hewaya paqij oksîjenê didê mirovan û didê her zindiyê li derdora xwe. Ji ber vê yekê em daran diçînên, em gulan diçînên, em xwezaya xwe bi şîniyatiyê dixemilînin. Ne, ji ber gelek pêwistiyên me ji va şîniyatiya, ji va daran hene. Ji xwe zarok û parastin û em bêjin Pirêkirina daristana erkekî welatparêzî ye. Dema em daristana xwe diparêzin, em şîniyatiyê xwe diparêzin, ev erkekî welatparêzî ye. Ev erkekî li her kesî ye. Dema tu welatê xwe biparêzê, tê li xwezaya wê jî biparêzê. Ne wilo ye. Ji ber me nas kir xweza gelek sûdê wê hene. Ji mirovan, ji lawiran, ji gelek em bêjin cûreyan pêwîstiya van cûdahiyan li xwezayê heye. Ji xwe weke em dizanin, em bêjin em hemû bi xwezayê ve girêdayî ne, dema em bêjin xweza tune be, me nikaribû em vê jiyana xwe de bijîn. Ji ber vê yekê em bêjin lawêr, xweza, şîniyatî û mirov ev hemû hevdu temam dikin. Ji ber vê yekê pêwist e parastin bê kirin û ev parastin erkekî, em bêjin erkekî çawa ye? Erkekî welatparêz e. Di dema tu welat bixwazî welatekî te hebê, tu li welatê xwe jî parêz bê, tu biparêzê welatê xwe. Ji xwe zarok no li vê dê jî em çi dibêjin? Em dikarin bibêjin welatparêz baş e ew ê ku av û ax daristana xwe welatê xwe diparêzê. Em dikarin bêjin welatparêz kî ye? Ew kesê baş e dema ku li ax û av û hewayê Hewaya welatê xwe baldar bê û biparêzê, em ji wî kesî re, ji wî mirovî re em bêjin çi? Welatparêz. Mînak, dema welatê xwe diparêzê, em bêjinê de mirovekî welatparêz e. Em bêjin kesekî welatparêz e. Ji xwe li vê dê li gorî em bêjin li gorî herêman her sal meh avdar an jî kê destpêka cotanê dema çandiniya Darayî. Li vê dê em hevdu nas dikin kengî em dara diçînin. Em bêjin her sal meha avdarê an jî kê em bêjin destpêka cotanê dema çandiniya darayê. Em dara di wê mehê de di wê salê dara diçînin. Ji xwe heger hewa germ bibe zûtir jî tê çandin. Dema ku hewaya germ tê bi riya vê hewaya germ va dar zûtir tên çandin. Ji ber ku pêwîstiya va dara bi hewayeke germ heye em bêjin, bi tîrêjê rojêkê hene, bi rojê jî hene, hem jî pêwîstiya va dara û tîmarbûna we bi çi heye? Bi avê heye. Dema tu vê darê di av didê û ev dar hino hino mezin bibe wê şaxê xwe belav bike. Ji xwe zarok in em bêjin di dawiya avdarê de an jî kê sar serê cotanê heftiyeke ji bo daristanê bê diyarkirin. Rojeke diyar heye em wê roja diyar di dara diçînin. Ji xwe di vê heftiyê de girîngiya girîngiyê bidin çalakiyên ji bo dar û daristanê. Di vê rojê de, ev rojê ku dar tê çandin, em ê girîngiyekê bidine vê rojê de û em ê çalakiyên cûr bi cûr li dar xin. Çawa çalakiyê cûr bi cûr? Em ê dara biçînin, em ê gula biçînin, em ê herin wa darê xwe av bidin. Ev çalakî ne. Ne çalakî em bêjin em ê derkevin şahiyekê li dar xin an jî kê em derkevin em bêjin meşekê. Na zarok in. Di vê rojê de, di roja daran e. Roja çi ye? Roja dar û daristana ye. Em ê li darê xwe baldar bin, em ê we av bidin, dordora we xweş bikin, hem jî em ê dara biçînin. Ji xwe her sal çarê Nîsanê weke roja çandiniya darayê. Kengî çandiniya darayê? Çarê Nîsanê ne? Di çarê Nîsanê de, ji bîr nekin zarokino, çarê Nîsanê roja çandiniya darayê. Çandiniya darayê. Di vê rojê çarî Nîsanê de em çi dikin? Em dara diçînin, em ber wa dara xweş dikin, hem jî em darê xwe av didin. Di vê rojê de dar tên çandin, pîrozbahî tê lidarxistin. Di vê roja çarî Nîsanê de em dara diçînin, em pîrozbahiya xwe dikin, şînyadiyê derdora xwe em diçînin, hem jî zarok no dibe em li wa dara baldar bin, em wa darê xwe biparêzin. Dema me ha ji va dara nebe, wê her kes bê vî darî jê kê. Li vê dê mîna ku li vê wêneyê dibînin ne ev darek li cem heye. Dema em lê ne baldar bin, em ber wê xweş nekin, hem jî em wê av nedin, wê gelek mirov bên vê darê qut bikin. Wê vê darê jê kin, pêwîstiya we bi darê hebe wê darê ji xwe re bibin. Îda li vê dê qurmê darê dimîne û li qurmê darê hişik bimîne. Ji xwe zarokên hêja û delal tenê dema pêwîstiya me bi dara hebê em qut dikin, mînak em anî ser ziman, amûrin hene em pê çê dikin, pêwîstiya me bi hin amûra heye, ji ber vê yekê ji bo pêwîstiyên xwe em va daran jêl dikin, lê mirovin hene çavbirçî ne naxwazin xwezaya me xweşik bê, xwezaya me bê xemlandin, ji çavbirçîbûna xwe vê xwezayê xerab dike bi riya qutkirina daran. Ji xwe zarok û wana me bi pêr hêsan bû, pir xweş bû. Me roja dara ma nas kir. Kîja roj e? Roja çarê Nîsanê. Em vê rojê dara diçînin. Hem jî em pîrozbahiyê li hevalê xwe û derdora xwe dikin. Zarokên hêja û delal wana me bi dawî bû. Hûn bimînin kêf û xweşiyê heta waneke din.